بریارا کو دربدرên Efrînê ji bo vegerê li ser mal û milkên xwe dayî berdewam dike. Rojana bi dehên malbat vedgerin û li gorî çalakvanên Efrînê dibêjin ku piraniya malbatên taweke niha vegeriyan ê Efrînê mal û milkên xwe werdigirin. Hilmeta vegera derbeder û koçberên Efrînê ji beriya cejna qurbaniyê dest pê kiriye û lê gorî zanyariyên bi dest rêbas nûs ketine, taweke niha bêhtir ji 350 malbatî vegeriyan ê Efrînê. Piraniya malbatên vedgerin Efrînê ji kampên Şehbayê, Taxên Helebê û ji Lubnanê û divê dawiyê de jî ji Almanyayê. Diktor Ehmed Şewqî wekû rojnamevan û çavdêr ji rewşa Efrînê re. Ev yek di dema bejdariya wî di bultena rêbas nûs de tekeskir re. Herwiha derbarê topbaran û êrişên roja çarşemê li ser herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê, Diktor Ehmed Şewqî got ku ev bûyer bi vegera derbederan ve girêda ye. خو مال و ملکن خو گریدای هوا هر یعنی بری ویجی عفرین دهات آرمانش کرن بری اف پیلا وگرا کوچ برکیرین عفرینه بس وی جاره اف ایریشن یعنی بی رنگی بپازده روکیتا و سر دفعه یعنی ارلقا ایریش و ایریشه که نابینه وی نیف ساعت بیو 3 ساعت بیو هوا گریدای بوا پروپاگاندا سر عرضه کامپا دا تکرن کو ریگری العفرینی ها تکرن به هموش شویان ده 18 ماه اداره سال 2018 و باجار Efrînê ji aliyê Tirkiye grûpên çekdar ve piştî şer û topbaranê hate kontrol kirinne û di encama wî şerî de bi dehê hezaran ji malbat derbederên kampên Şehbayê bûn û piştî dawî bi şer hat, wan malbatan hewla vegerê ji bo Efrînê dan. Lê peyedêrê neda wan ku ew derbeder vegerin û astengî ji wan re durist dikir û li derdora kampan mayîn diçandin û taweke niha jî van kiryaran berdewam dike û dest bi propagandên xwe kiriye û derbederan han dide ku venegerin Efrînê. Ew jî bi bihaneya ku Efrîn dagîr kiriye û metirsî li ser jiyana wan heye. Lê tevlî wê yekê jî malbat de vedgerin ser zêdên xwe.